Wala xîzaî û ne xîzaî hema agirê û her dikanek du dikan tenişt hevin her yek sêrayî şikleke. Tu nizanî ca tê çilo bike. Bi Xwedê la ginesê çar pênc heb bişixulin kufletê xwe nikarin xwedî bikin. Xwedê ne zarokê me ji derve bin em ê parsê bikin. Wallah. Îca ê zarokê wan ji derve tune ne îne la li halê wan. Wed'e gelkî xerab e. Hema bera hebkî es'ar kêm bin, hema hebkî alim bixwe, vexwe, li xwe ke. Bi Xwedê îmkançî, îmkan bi van dikançiya û van tucaran nabe. Xwedê tucara mala me xera kiriye. Wallah. Û bi Xwedê ez ne ji vir im, ez ji Amûdê hatim vê de. Şixulekî min çêbû ez jî hatim sûkê, me got ma lazimî me ne. Wallah em recayê ji wan dikin ke hema hebkî Li milet bên rehmê, es'ara kêm bikin. Tu dibê çi dibê û em gumrikê didin û em derîba didin û em niza kirê didin û em niza çi didin. Ê alem jî feqîr in. Wê çilo bikin? Îca ma hêviya me Xwedê la. Ev şixulkê alemî ye, ne ev dertinê. Bila miletê vê de yanî aciz nebin. Niha li cem me em bêjin mazot bi wereqa û 60 qurîş bî. Wextê ez derketim û ez hatim min dît du wereq du oro û sih û çar sênt. Yanî me zêne heftî heştî sênt çû ser her litrekî. Belkî niha hê bihatir bîye. Vêca ez dibêjim weda alem ye ne ev dertinê li hemî dera. Niha li Almanya jî mewadê xîzaî ji beriya herba Ûkranya gelek erzan bîn. Em bêjin goşt, fêkî, xedrawat, ev tiştê holê, cil mil niha gelek biha bîne. Ya ewil ezema mezin hat wextê Rûsya û Ûkranya li vdo ketin ev şixulê di sê sala. Bes ev şixulê 20 rojekî ye belkî zêdetir çêbî. Ev şerê Îranê wextê çêbî tedî ew Mudîq Hurmuz heye nizanim ew Mudîq Hurmuz e alemî. Ew girtin gelek li wê yekê ev bitrol û tiştomişt pir biha bîn. Şaxa me kêleka me mehegê cumgê hene. Va cîranek min vê de mehegê cumgê ye. Gelek mehegê cumgê dora me hene. Mewadî xîzayî piçikê îrtîfa hatiye ser. Weke îro zeyt Bi 95 tê firotin, mehegna bi sedî tê firotin. Berî îrtîfa werî tir bedaa esar ji we baştir bûn. Yanî zey dihate firotin ji 80 heta 85. Îrtîfa hatiye û rê jî piçikî rê jî nexweş in. Gumrik jî biha bû. Bedaa piçikî biha bû. Nên birmiyê hatiye ser gumrika bi daetê kamil. Xwe ekter jî mewadê xîzayî. Bihabûna wê fetrekê rê vê dê hate girtin. Fetrekê rê vê dê hate girtin. Ewda ewdayê siyasî piçikî ne baş bûn. Nana nisba ribeh ya ticara hemû yanî nisbeke mehdûd e. Ne ji jarê xwedî dikana ye. Xwedî dikan ribheke besît tavêje ser bi nisbê xemsê birmiyê sitê birmiyê tavêje ser yanî hindikî tavêje ser. Irtîfa hatiye ji derve. Irtîfa ji derve ye. Gumrik hemû esarê gumrikê hemû biha bûn. Bi rastî em dixwazin qala es'ara bikin. Yanî gelek ştexalî heye di sûkê de eno mewad buha bûne. Ev tişt tune yî. Yanî erê ştexalî gelek heye eno mewad buha bûn û buha bûn. Bes ez di kedkarê me de yanî tiştik buha nebû. Şekir buha bûye. Kîs berê bi sîh dolarî me dikirî. Ana bûyî bi 33 dolar. Yanî sê dolar gelek e. Yanî ka şekir te kîlo bi heft û nîva dida îro yek were jêr bê bi neh hezara bi sed dime. Ev buhabûn ji ku ye em nizanin. Yanî ti tiştek ji me re nehatiye em ji war dibêjin dibê buha bûyî û hew em dirin wesla xwe qut dikin. Mewadên di yanî tiştek buha nebûye. Mewadê me exlebê wê berê ji derve dihat. Ana mewadê me teqrîben hemî Şamê tên. Gumrik berê hebû gumrik tune. Bileks mewadên hene daketin in. Û mewadên em qala piçikî berê ana meselen wek rojiyê xurmê me wana ji Îranê dihat îsal mewadê Îranî wan nehatin. Mewadê me heme Sûrî nin û ji aliyê Kurdistanê jî tên. Bes ti buhabûn tune îştegalî ye û înşallah buha nebe yanî. Gora hûn dibêjin ser esara sar ji derve jî ne ji vê dê ye. Meşakilên me ji derve jî ne ji vê dê ye. Vê dê baş e. Her tişt baş e yanî. Walla esar aneke yanî meqbûl e ne ew bes dîsa buhayî xelk feqîr in. Xelk feqîr in yanî ez dibê nû baş baş e na xelk feqîr in.